Şixul em fena peyan çok şükür rind in. Em ne poşman in. Awele malê me dest me erzan û deri heya dige tüketiciya û pir biha dibin marketa 3 milyon 4 milyon. Çima em li vê derê 6-7 meha em çîlê dikişînin em cefê dikişînin em vê damlamê 15 milyara döşemîş dikin em gubreq qond wiya dikin em erdayî care dikin em sontaca bîmkanê xwe çê dikin. Ama em goreyî vê emega xwe em qarşilixê nagirin, em pera nastînin. Û em tesîsê ser avan ha vas tesîsa me me 134 milyarekî qurmîş kirî. Tev borî û e?